Bawer bike xelk ji ber avê bare dike. Av nîne, tankî dereng tên û misadê nakin. Xelk mecbûr e barka çona xwe dereka av ser kahniyekê danîne. Zarokê wan hêj têne mirin. 4000 mal hatiye ketiye Şingar de. Û me hêvî ji Xwedê dewletê û qaymeqam heye û êkî misada belengazê êzidîya bike bere ne ema dev jê berdin heçî tiştek bi destê wî bê bere çakê misadê bike. Ma heka mesûl û ew hebanê tê ma neço bi keya me av nedanî. Ev key ji vî fer'î himî re avê tîne heka ne gaz e ne panzînê tiştek nîne û ev jî em nikarin dîn bêjine alemê herin avê wan ji me re bînin. Rastî heke van mesûla wan tiştekî şingare kiribe alem vedigerihe. Wekî alem venagerê yanî ti xidematek tiştek nebê. Ka ber carê yek jê bêjê me tiştekî şingare kire. Ber carê yek yek bêjê. Ber yek bêjê bê bê vê derê bêjê me av ji we re aniye. Xwedên bê av dimînin, carna heft roja, şeş roja av me venayê û ev tankî bi tenê ew û vegarane mişkan pa vegarane Şingalê. Ev halê me ye. 85 sedê hatiye temam kiriye. Îcar jî mawekî me bernamij daniye. Me jî îmkaniyat bi rastî me jî nînin. Welahî rojê car û bara yanî hinek sayiqin min 17 18 sefret tankî belav dikin. Midîrê kehrebê û ê avê kehreba nîne. Projeyê kehrebê ê avê û belavkirinê tu zanî şebeka daxiliyê zerer bûye bi tankeran neqil kirin. Serê kehniyê gola bîra sotka hatiye çêkirin ew mesderê reîsî bû ava Şingalê. Em bi tankeran neqil dikin jî ew heta no jî ma ma heşt amil hebûn li ser Mûsil ve girêda ew jî lexî kirin yanî îmkaniyetê kêm in belê mana ne em ê teslîm bibin ser waqe.